Namirê Şehîd Rêberî tekoşîna min saz. Em hatiya wek beş û beş me li komîna tedî wek dibêje civîn hatin meşandin. Wek hersî komînê me jî îro em li komîna Şehîd Mistefa em ji bo 15 Şibatê tedî em ji vê yani ji nav vî gelê berê xwe dane çiyayên Kurdistanê û bûne xwedî yani mertebeyên herî mezin yani şehadetên herî mezin çêbûn bi rûmet çêbûn. Ji bo wêna jî ev yani mirov dikare mîna bêje em xwediyê vê şoreşê ne, em milet xwediyê vê şoreşê ye. Ji bo wê watedayîna vê komployê û daha kûr daha em bêjin bi çavekî tehlîlkirina vê komployê divê di milê miletê me yani gelê me yê Kurd yê li Rojavayê Kurdistanê divê pir kûr were çêkirinê û li ser wê esasî bi xwe bihese li xwe bizivire û divê yani divê heta dawiyê bi vê şoreşê bigire û ber nede yani. Wê yê herî ku xwedî derkeve yê ku herî destpêkê pêşengtî bike yê miletê Rojavayê Kurdistanê be. Xweşî em ê ew wekî şerê nebînin. Ew na vê komployê bi ji dil û can.